Serokê Bizava Aştiya Navxwe Doktor Musa Kaval ji Parîsê mêvanê min e. Silav û rêz bo te Doktor, çawa yê kekê Musa? Gelek spas ji bo te û her wisa silav û rêz bo te û bo karmendê televîzyonê û hemî temaşevana ji Parîsê bo we dişînim. Bi xêr hatî kekê Musa. Kekê Musa giringiya proja yasaya parastina Kurd ku jalî senatoran, rêzdaran Lindsey Graham û Richard Blumenthal ve hatî pêşkeşkirin, giringiya wê tu çawa dinirxîne? Gelek spas dikim. Destpêkê de her wekî te got ez berpirsyarê Bizava Aştiya Navxweyî me. Vêca di vê derbarê de ez hez dikim silav û rêz û Taybetî spasî ji bo cenabê Serok Mesûd Barzanî ji vê derê bişînim. Cenabê wê di vê rewşa hinda aloz û giran roleka mezin ku laîq e serokêt mezin yê mileta ve wê rolê rabû û bû wekir ku tifaqa Kurda çê bibît û dengê Kurda baştir bête bihîstin û ev jî temamen daxwaz û hîviyêt me ne ji serokên Kurda hem wekî Bizava Aştiya Navxweyî xewna me jî ev e û di vê derbarê de carek dî ez rêz û hurmetê dixwe bi navê Bizava Aştiya Navxweyî û bi navê xwe yê şexsî ji bo cenabê Serok Mesûd Barzanî araste dikim. Ez bême ser pirsa te, giringiya wê rastî giringiyeka pir aliya de heye. Hem giringiyeka heyînê ye ji bo Kurda, çimkî heyîna Kurda tehlîkê de ne. Ev proje henê ser Emrîkayê wekî erkeka hiqûqî heta niha erkeka exlaqî bû, stratejî bû, eskerî bû. Saya vi proje îja dê bîte erkeka hiqûqî û dê kevîte nav qanûna Ewropa de û em dînin çend nimûneyek wekî vê hene, qanûna parastina xelkê Taywanê, Qanûna parastina xelkê Bosniya Kosovo û qanûna parastina xelkê Hong Kongê û niha jî qanûna parastina gelê Kurd. Ev e girîngiya wê ji bo Kurdên Rojava aliyekî rasterast heye. Bes bona hemî Kurda jî bandoreka siyasî, exlaqî û însanî diketin ku dewletên dîtirê jî wisa zû bi zû Kurda neperçiqînin û ev e ji bo miletê Kurd hemî giring e. Her wisa giring e ji bo Emrîka bi xwe bi xwe jî çimkî Emrîka eger piştgirtiya Kurdan neket wê gavê Ew prestîja bi dest xwe êxistiye û ew taybetî vê dema dawiyê ku serokê Venzuela girtin înana Emrîka û birêz Trump hindek tifaqên aştiyê dane îmzakirin û roleka rola Emrîka gelek ya girîng dibîtin aliyê polîtî, siyasî, aborî, stratejî, eskerî di cîhanê de. Lê eger Amerîka piştgirtiya hevalên xwe, hevalbendên xwe yê Kurd neke li cihekî wekî Sûriya û bi taybetî li hemberî hêzeka ku berê terorîst bû û hêj cihê xwe de nerûniştiye, li hemberî wê Kurdan neparêze, wê gavê ew prestîja Amerîkayê xwe bi xwe jî kêm dibîtin. Hem di aliyê ev aliyê exlaqî û siyasî û dîplomasî. Aliyê dîtirê de jî Kurd ji niha paş ve Regezekî muhim e yanî em bêjin aktorekî muhim e di Rojhilata Navî de û pêdivî ye jî dewletê mezin nexasime Ewropa û Ewropa ji niha paş ve Kurda wekî wekî bê ew nebînin yanî bêqîmet yan jî kêm fayde nebînin. Hem faydê Kurdistanê belê kerem ke. Kekê Mûsa tu dizanî min nirxandinek li ser vê proja yasayê xwend. Nirxandinekî gelek balkêş bû ev nirxandin. Dibêje ku dibêje ku ne mumkun e rêzdar Lindsey Graham ku kesayetiyê herî nêzîkî Serok Donald Trump e, Donald Trump ne agahdar be. Ji projeyasayeke ku wisa girîng ku ji aliyê Lindsey Graham ve tê pêşkeşkirin. Heta tê gotin ku ev projeyasaya ku ji aliyê Lindsey Graham ve tê pêşkeşkirin bi hevahengî li gel Donald Trump jî hatiye kirin. Donald Trump bi qebûlkirina vê projeyasayê dixwaze pêşiya pêşiyê de pêşiya me de di demên kurt ê pêşerojê de pêngavên girîng bavêje. Doktor Mûsa tu çawa dinirxênî vê yekê? Belê ez jî gel vê analîzê me ez hez dikim hêj pîçekê berfirehtir jî hindek hizra li ser bêjim. Bawer dikim ev proje yê her du partiyên taybetî yê Cumhuriyetane, Partiya Cumhurî ye û her wekî te jî kerem kir û wê analîzê jî gotiye ev e bêyî ilm û bêyî qebûlkirin yan jî Zanebûn belê. A ya Trump nehatiye çêkirin. Çimkî ew her wekî we got ev senatoreya nêzîkî Trump e û kesekî mezin e. Jê ji eyn wisa ev e siyaseta Partiya Cumhurî ye jî. Bes ne bi tenê ye. Dixwazim ser vê zêde bikim. Senatorê Demokrat jî ew jî eynî û gelek Demokrat jî di derbarê henê de hemfikir in. Yanî ji vêrê tê de fêmkirin ku siyaseta Cumhuriya jî û ya Demokrata jî her du partî di vê derê de hemfikir in û çimkî ev e ji bo parastina miletê Kurd wekî însan bes eynî wesa parastina ewêgeha Emrîka ye nav û û şohret û û bêjin prestîja Emrîka jî tê de. Çimkî ev mesela kurdî dibîte meseleka asayîşa netewî ya Emrîkî ya ne li ser barê eskerî bikinê, ser barê derbarê siyaseta navdewletî de jî û qedr û qîmetê Emrîka jî. Ca ji bo vê re ev dibîte qenaeta min projeyekî dewletî ye yê dewleta Emrîka ye. Û partiya ku Trump qebûl kiriye, partiya koma yanî ya komarî pê re dibît û demokrat jî piştgirtiyê dike. Û ez dixwazim tiştekî din jî bêjim, di vê projeyê de hatiye xwestin ku Heyet Tehrîrê Şam bête qebûlkirin wekî hereketeka terorîstî. Û ev jî gelek girîngiyê didete vê projeyê. Kekê Mûsa tu zanî weke piştgiriya vê projeyasayê kampanyayek sosyal medyayê de hatî vekirin heye. Heta şevî din gihiştibû yanî di nav du roja de gihiştibû derdora 250,000 kesan ê ku piştgiriya vê projeyasayê kiribûn di çerçoveya kampanya sosyal medyayê de. Giringiya vê çi ye bo Piştgiriya vê projeyasayê birêz Kavan? Ev bi rastî girîngeka gelek muhim heye. Ev hem li Emrîka dest pê kiriye û li hem li Ewropa û taybetî li Kurdistanê. Ja ev jî girîngiya wê hem aliyê siyasî de ye heye hem jî tibahiyeka, tifaqeka Nav xelkê bi xwe bi xwe de. Mana wê çi ye? Ev proje he hem xelk piştgirtiyê diketin, xelkê kurd û xel û rewşenbîr û xelkê diyê ewropî, hem jî siyaset û dewleta Emrîka û nihe partiyên kurda hemî pêk ve û gelê kurd û gelek partiyên Ewropa. Vija xusûsiyeta vê ev e ku hem ji layê xelkê ve tête piştgirtin, aetî giştî, hem jî ji Asta siyasî de. Hêvîdar im di derbarê de ke ez niha ez dixwazim tiştek dî jî bêjim. Em lazim e hewl bidin li Ewropa û hêvîdar im caliya kurdî li Ewropa hewl bide ku parlemanên netewî yên dewletên hevpeyman wekî Fransa, Îngiltera, welatên dîtir yê Skandinavya her wisa parlemanê Ewropa bes taybetî parlemanên dewleta ew ê ku Di wa û Kurda pêk ve li dijî DAIŞ'ê şer kiriye, xwîna wa tevlî hev bûye, tevlî hev şehîd dayne. Ew parleman jî weke Emrîkayê projeyên qanûnê bibene parlemanê xwe bo Kekê Kekê Mûsa tu zanî her min dixwest ez vê çerçeveyê de bipirsim bi rastî yanê tu zanî li Amerîka ev projeyasa hate pêşkeşkirin Aktîvîtên berfereh di çerçoveya Kongres û Senata Amerîka de heye. Lê mirov wekî ku lawaziyekê li Ewropa dibîne. Bi taybetî jî di asta Yekîtiya Ewropa de. Yanî Yekîtiya Ewropa di vê mijarê de çima bêdeng e, çima wisa lawaz e? Tu dizanî mesele welatekî wekî Almanya tenê çavê xwe li ser vê rastiyê digire ji ber ku dê bikaribe penaberan ji Almanya vegerîne Şamê, Doktor Mûsa. Ev in berjewendiya Amerîka kerem. Rexna me ser Emrîk ser Almanya pir xurt e. Wextê min karê dîplomasî dikir min ev gotina bi temamî xwe gihandiye serokê serokê wê wextê yê Almanya û mirovê to yê man. Ev e 200 sal zêdetir e Almanya piştgirtiya Tirka dike li dijî Kurda. Ew lazim e mirov vê heqîqetê bêje. Ew şerên Osmaniya li dijî Kurda kirin qirnê dawiya nîvaya dawiya qirnê nozdê de sîlahê Emrîka û harîkariya zabit û generalê Emrîka yekî tu jî Von Malkin ku min got navê wî baş telafûz pê neke ku bi xwe şerê dijî Bedirxan Begê de beşdar bûye, serperiştî kiriye û es û sîlahê Almanya perwerda karînana sîlahê Almanya gurî belgeyê teyîn ew perwerde daye Osmaniye û ji hingê heta niha Almanya piştgiriya Tirka dike. Ev e rexneka miletê Kurd e li dijî siyaseta Almanya. Hîvîdar în em ku têkiliyên Almanya gel Tirka ser hesaba Kurda û dijî hebûna Kurda nebe. Belê. Eger têkiliyê xwe yê ekonomî çêdikin, aborî çêdikin, bes lazim e têkiliyên siyasî û eskerî ne li dijî hebûna miletê Kurd bin, em vê ricayê, vê delîlê ji Almanya dikin û ji rêveberê Tirk dikin, ji hemî partiya û ji raya giştî ya xelkê Almanya. Û te gelek qet kir ev pirs te got. Gelek spasiya te dikim. Ez jî gelek spasiya te dikim Doktor Musa Keval, Serokê Bizava Aştiya Navxwe ji Parîsê li gel min.